Ma kengî boyaxkirina du dîwara karekê mezin e û welê vê dibite projekê geştyarê xelk qest bitê û wêneya bigirit û nizanim çi. Renge kesek axifnekê bêje ev ew rexnegirên rûxêner in. Be karekê gelekê can e. Evana ev plane kir, pêngavayekê avetin werin hîn pêngava duê pavijin karê mastir bikin. Palpiştiyê bikin ji bo grûpên wisa çunkî xwebexş in. Wana çi dahatek ji kesê nevêt. Em zêdetir behsa vî grûpê bikîn. Dilvîn Şemal seroka grûpa xwebexş li Akrê pawekî rasta xwedê gel me de be. Dilvîn xan gelek spas carê cihê destxweşiyê ye karê we pêviya berdewambûnê. Bes hîn çi mecbûr in meşûlekî wisa kî? Ma ve ne karê hikûmetê weberhêner û mistesmira ye? Dem baş, dest xweş bo vê derfetê, spas bo Kurdistan 24 ku ev derfete da me em bişên grûpê xwe pê bideyne nasîn. Min divêtin destpêkê amojekê bide me grûpê me ku grûpê me em heft endama pêk tên, ji çar kuç û sê kuran pêk têtin. Bêguman te amoje pê kir ku divêtin liyanê hikûmî an mustesmir vî karê re bîtin. Bes me ferz zanî ema ku kuç û kurê di vê deverê û okinciyê di vê deverê nîne bes dayikbûyê di wê deverê ne. Me divêtin hekî dibêjin xemlandina ku ciwan û pêşkeftî bideyne van gerekan çunka ev gereke gelekê hatîne îhmalkirin yê dibê serûber bîn. Ew jî bi projeyê me ku çend qonax û çend qonaxa di dest pê ketin. Destpêkê me ferz zanî rîpêvaneka meydanî bikeyn ku dê kêrê dest pê keyn. Xala êkê me rîpêvaneka pey yekê dibêjin ya kir piştîngî em çûyîn me dest bi pakijkirina wî cihî kir. Li dûmayîkê jî em çûyîn nûka em ê li qonaxa êkê ya projeyê de ew jî qonaxa sibixkirinê ye. Dîf sibixkirinê xemlandinekî din yanî ew jî du rêka. Yekem car bi gulop û înara û duwem carî jî bi qefkên gula. Yanî Dilvîn karê we hemî cankirina riyê taxên kevnar, mehelê kevnê di nava Akrê de ye. Ev e qonaxa êkê yanî we boyax kir dê piştengê gulop û gul û dara danin. Piştengê xilas çi karê we namînit herêk dê çite mala xwe yan çi? Rastî me divêtin berdewamiyê bideyne vî karî ew jî eger sponsor hebin. Bêguman ev kare me yê dest pê kirî. Rast e em her heft endam xwebexş în. Bes bêguman pişt vê xwebexşiyê ku ev kare bête encamdan rêka dezgehê Rwanga bûye ku komeka darakî ya lê hatiye kirin û em me divêt rastî me em her heft genc hêşta projeyê xwe mastir lê bikeyn ew jî bi sponsera û layanê hikûmî eger pîçek yanî komeka dareyî zêdetir lê bikin an bidene me hin em dê şên projeyê xwe berfirehtir lê keyn me karê baştir yê di ber heyn. Yanî meselen bû nimûne wekî çi welbere çi karekî bikin? Wan xaniya bikirin bikine kafterya, cihên geştûguzarî, xwaringeh yan çi? Rastî ev xaniyê min vê amaje bi tiştekî bikin wekî yekem car me dest pêngava rêpîvanê kirî bo min cihê gelekê daxê û nexweş bû. Wextê ez ber ber dergehê her dergehî re çûm an dîwarekî min ser te dît hatibû nivîsandin ev xaniye bû firotinê ye. Rastî ev e cihê daxê bû çunkî astê xizmetguzariyê bi wê rê zûra kêm bû. Piştî me dest bi boyaxkirinê kirî ku ev e hekî dibêjin merhelê êkê ye. Gelek keyfa we hat yanî got eger hink hû bikene em dê şên xaniyê xwe hêşto pakiş keyn û an keyne motêl, hotêl, cihê geştiyarî. Merema me ji hemî li vê çendê rakêşana geştiyariyê di nav xwe û derve ne. Îca Dilvîn ez bi pirsiyareke taybet dikim welew ez bawer dikim şûla te jî eqarat nînin şûla min jî nîn bes meselen xaniyên wê rê eger bêne firotin û kesek harîkariya we bike hîn bikirin. Buhayê wê teqrîben ji çendê heta çendê dest pê dike? Çunkî ez rastî li te jî neveşêrim. Berî du heftî em xwe jî li Akrê bîn. Hevalekê me ku li vêrê ye dilovan e hizreka hosa hebî. Me jî gotê da ber dest pê bikîn bes wekî em kurî da bijîn wî xweş got me jî xweş got ez nizanim çi lê hat. Wela eke ez amojê bide me ez bi xwe nizanim ka yanî buhayê wê tehdîdkirî bi çend ye. Yanî çunkî exlebe hekî dibêjin mesaheta we xwe niya kêm e yanî tu xwe bikujî yekî dibêjin deftereka dolarî heta du deftera dest pê diket bes êdî piştî me sibix kirî û ev fikre me îna di nav gerekê de ez bijim kes nafirûşîtin. Ê baş e madem nefirûşin hîn çên projê xwe welê bikin arîkariya wan malbata bikin ew di nava malê xwe de cihên taybet weke kafterya, çayxane, xwaringeh Heta otêl û motêla jî vekin. Projê wisa hîn çên tiştekê wisa bikin bi alîkariya sponsora wekî te êmajê pê kirî. Belke Kurdistan bi şerî bi te rêkeke baş ji bo hindê. Rastî. Rastî ev e yekî dibêjin fikreke zûra ciwana me bi xweş amoje pê kir yanî em gel wayê tu rûniştîn mol bi mol me gotê yanî eger em hû bikeyne hin lalê xwe yanî dest pê bikin vî karey bikin bikene hotêl û motêl û hikûmetî şarîngû biket. Gelek leyana yanî got em hez dikin yanî xwedanê mola bi xwe got eger pîçek komeka darayî me bête kirin em dê şên xaniyê xwe keyne motêl hotêl her Yani ew tu razî ne ser vî tiştî. Gelek tu razî ne exlebiya we tu razî ne em şên bêjîn rast e hindek tu razî nîne ne kes neşêt yanî xurtiyê li kesê biketin milkê xwe bikete cihekê geştê guzarî bes ekseriya we dibêjin yanî yanî muttefiqin gel hindê madem cihekê geştiyarî ye. Grûpê te ji hizrekê ji xewneka biçîk dest pê kir lûkeyên heft kes in. Gencê dî hatîne gote we em jî hez kîn gel we kar bikîn xwe bexşane. Bêyî ku çavê wan li dahatekî bin. Gelekî rastî gelek hatin bi taybetî roja boyaxkirinê de yanî me bi xwe me bi şexsê xwe teweqe nedikir yanî hinde xelk de amade bîtin û harî me ket yanî we bi xwe digotî hin kirîn nexwarê em dê şînagû kar kenin karekî gelekî mezin dikin û hekî dibêjin xelkê gerekê bi xweş gelekî dilxweş bû yanî em spêdê zîl xewê re bûyne ve ku biçîn karê xwe bikin îzîaciyekê bo we çênekin. Bes diyar bû ew li me mutehemistir bûn, ew pêş me de li xewê re bûbûn, li cihê projeyê amade bûbûn. Cihê destxweşiyê karê we pêviya berdewambûnê û pêviya wê yekê sponserên baş ji bo we peyda bin, karê cantir hîn ji bo Akrê bikin, bi taybetî ji bo rûyê geştûguzarî. Dilvîn Şemal, Seroka Grûpa Xwebexş Akrê digel me de bûn. Gelek spas bo we.